Li bajarên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gropên çekdariyên bi ser Tirkiyê ve dibinpêkirinên xwe de di derheqê welatiyan de berdewam in. Çavkaniyên Xwecehî duh sêşemê ji bajarê Girêspî eşkere kirin ku çekdarên Cebheşa Şamiya 35 kes ji gundewarê Girêspî girtin û revandin. Li gorî heman çavkaniyan ku çekdarên Cebheşa Şamiyayên piştevanî kirî ji Tirkiyê êrişî her du gundên Ên Erûs û Wilbedî li gundewarê bajarê Girêspî kirin û 35 kes ji xelkên her du gundan revandin. Her li gorî heman jêderan ku kesên hatîn revandin ji aliyê çekdaran ve hemî ciwan bûn. Her wiha jêderan diyar kir ku ew 35 kes bi tometa têkeliya wan bi hêzên Hesedê re hatine girtin û çekdaran ew berevcihek nediyar vebirine, taniha tu zanyarî li ser cihên wan tune ye. Ji dema êrişa Tirkiyê gropên çekdariyên bi ser ve li ser bajarên Serê, Kaniyê û Girêspî ji cotmeha sala borî ve û heta weke niha binpêkirin ji kuştin, revandin, dizî, talankirin, desteserkirin li ser mal û milkên welatiyan û derxistina neçarî ji malên wan di derheqê welatiyên Kurd de ji aliyê çekdaran ve têne encamdan.